Perwerda Mêrgesorê dîsan me lîjneyek pêk înabû dabeşkirina neftê li ser rasparda bi Rêberetiya Giştî Perwerda Soran lîjneyek me li Perwerda Mêrgesorê pêk înabû dabeşkirina neftê bo qutabxanê me. Me dawa li bi Rêberetî Giştî kir ku xêratir bî prosê dabeşkirina neftê û zûtir bî li perwerdê dî çûn perwerda Mêrgesorê navçeyekî şaxawî ye zorbey zorî qutabxanê me yê li navçê şaxawî eger bêt û baran bibarîtin lewaneye tankê neftê negenê em dê dîsan tûşî mişkîla hatûçûyê bîn bo guhastnewa neftê. Ev sale rêjeyê dabeşkirina nefta me hem ziyatir bû hemîş proseke serîhtir birêve çû çûn Wekî me bas kir dê ew lîjna ku me pêk îna me lîjne raspart kir rojane bo du ciheta biçin ew cihetê ku mektebê me ciyê şaxawî ne ku seyare nagetê û ew cihetê dîş ku zor qutabiyan hey. Çun ew mektebê me ew ku zor qutabî hey bêguman neftiyan nemaye çun par ew neftî hatiye sodnê. Em me hesaba hindê kir eger hat û serma zû hat bo ew ew qutabiyê me tûşî nexweşiyê nebin û tûşî sermayê nebin vîca bi xweşbextane dûnê proseyê dabeşkirina neftê li perwerda Mêrgesorê bi kotayî hat. Rêjeyê ew nefta ev sale ku bo me hatiye dabînkirdin 290,000 lîtr yê bo me dabîn bûy. Me ew qutabxanê me evêt ku navçê Çaxawî bo her jorekê 150 lîtrê dabeş kirdî. Ew qutabxanê me evêt ku navçê Çaxawîş nebin bo her jorekê 110 lîtr me yê dabîn kirdî. Bo her joreka xwendinê û hesaba jora birêber û jora mamostaş jî hatiye kirinê bi şêwazeyê neftî hate dabeşkirinê. Ciyawaziyeka diya me ya ev sale dige salê çûyî me kobûnewa dige cenabê wezîrê kird me amaje pindê da ke li perwerda Mêrgesorê nêzîkê 67 beşe navxweyê me yê teyke mamostayê tê da me bo wan îş dawa li cenabê wezîrê kir ku neft bête dabînkirinê bi xweşhaliyê ve ev sale 50,000 lîtr bo wi mamosta yê hatiye dabînkirinê û ew îş me bêbeş nekirdîne û me nefta bi sewan îş da dabeş kirdî.